Min ev tişt ji we re gotin da ku hûn neterpilin. Ew ê we ji kiniştan bavêjin derve. Erê, wextekî wisa tê, her kesê ku we bikuje wê guman bike ku xizmetê ji Xwedê re dike. Wê van bikin, çimkî wan ne bav nas kir û ne jî ez. Lê belê min ev tişt ji we re gotin da ku çaxê wextê wan bê, hûn bînin bîra xwe ku min ev ji we re gotine. Min ev di destpêkê de ji we re negotin, çimkî ez bi we re bûm. Lê niha ez diçim ba yê ku ez şandime. Û ji nav we tu kes ji min napirse, Tu bi ku derê ve diçî? Îcar ji ber ku min ev tişt ji we re gotin, dilê we bi xemgînî tije bûye. Lê belê ez rastiyê ji we re dibêjim, çûyîna min ji bo we çêtir e. Eger ez neçim, alîkar ji we re nayê. Lê eger ez herim, ez ê wî ji we re bişînim. Dema ku ew bê, ew ê derbarê guneh, rastî û dîwanê de bala dinyayê bikişîne ser sûcên wê. Li ser guneh, çimkî ew baweriyê bi min naynin. Li ser rastiyê, çimkî ez diçim ba bav û êdî hûn min nabînin. Li ser dîwanê, çimkî serokê vê dinyayê sûcdar hatiye derxistin. Hê gelek tiştên ku ez ji we re bêjim hene, lê niha hûn nikarin wan ragirin. Lê dema ku ew ruhê rastiyê bê, ew ê we ber bi hemû rastiyê ve bibe. Çimkî ew ji ber xwe napeyve, lê tiştên ku bibihîze wê bêje û tiştên ku wê bibin wê bi we bide zanîn. Ew ê min bi rûmet bike, çimkî ew ê jiyê min bistîne û bi we bide zanîn. Her çiyê bav hebe yê min e. Ji ber vê yekê min got ku ew ê jiyê min bistîne û bi we bide zanîn. Piştî demeke kurt êdî hûn min nabînin. Dîsa piştî demeke kurt hûn ê min bibînin. Ji şagirtên wî hinekan ji hevdû re gotin. Ev çi ye ku ew ji me re dibêje? Piştî demeke kurt hûn min nabînin û dîsa piştî demeke kurt hûn ê min bibînin. Û dibêje, Çimkî ez ê herim ba bav. Îcar wan digot. Ev dema kurt a ku dibêje çi ye? Em fêm nakin ku ev çi dibêje. Îsa dizanibû ku ew dixwazin jê bipirsin. Li ser vê yekê wî ji wan re got. Hûn li ser gotina min a piştî demeke kurt hûn min nabînin û dîsa piştî demeke kurt hûn ê min bibînin ji hev dipirsin. Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, Hûn ê bigirîn û li xwe bixin, lê dinya wê şa bibe. Hûn ê xemgîniyê bikişînin, lê xemgîniya we wê bibe şahî. Dema ku jin zarokê tîne dinyayê, êşê dikişîne. Lê piştî ku zarok anî, bi wê şabûna ku mirovek hatiye dinyayê, êdî ew êşa xwe nayne bîra xwe. Niha hûn jî xemgîn in. Lê ez ê we dîsa bibînim û dilê we wê bi şahiyê tije bibe û tu kes vê şahiya we ji we nastîne. Dema ku ew roj bê, hûn tu tiştî ji min napirsin. Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn bi navê min her çi ji bav bixwazin ew ê bide we. Heta niha we bi navê min tu tişt nexwest. Bixwazin hûn ê bistînin, wisa ku şahiya we temam bibe. Min ev tişt ji we re bi meselan gotin. Wext tê ku êdî ez bi meselan ji we re nabêjim. Êdî ez ê bi eşkereyî ji we re li ser bav bêjim. Wê rojê hûn ê bi navê min bixwazin, ez ji we re dibêjim, ne lazim e ku ez ji bo we ji bav bixwazim. Bav bi xwe ji we hez dike. Çimkî hûn ji min hez dikin û bawer dikin ku ez ji ba Xwedê hatime. Ez ji ba bav derketim û hatim dinyayê. Dîsa ez dinyayê dihêlim û diçim ba bav. Şagirtên wî gotin. Vaye, niha tu bi eşkereyî dipeyivî û qet bi meselan nabêjî. Niha em fêm dikin ku tu her tiştî dizanî û hewcedariya te tune ku kesek ji te bipirse. Ji bo vê yekê em bawer dikin ku tu ji ba Xwedê hatiyî. Îsa ji wan re got. Niha hûn bawer dikin? Wext tê, erê hatiye jî. Wextê ku her yek ji we. Wê belav bibe, wê here cihê xwe û min bi tenê bihêle. Lê ez ne bi tenê me, çimkî Bav bi min re ye. Min ev tişt ji we re gotin da ku hûn bi min re di aştiyê de bin. Hûn ê li dinyayê tengahiyê bibînin, lê bi zirav bin. Ez li hember dinyayê bi ser ketim. Piştî ku Îsa ev tişt gotin, çavên xwe ber bi ezmên ve hildan û got. Ya Bavo, saet hat. Kurê xwe bi rûmet bike, da ku kur jî te bi rûmet bike. Çimkî te desthilatî li ser hemû mirovan da wî, da ku jiyana herheyî bide hemû kesên ku te dane wî. Jiyana herheyî jî ev e, ku ew te, tu Xwedayê bi tenê rast û Îsa Mesîhê ku te şandiye nas bikim. Min tu li ser rûyê erdê bi rûmet kirî. Karê ku te spartibû min, min ew pêk anî. Ya Bavo, beriya ku dinya çêbe ew rûmeta ku li ba te ye, ya min bû. Bi wê niha min li ba xwe bi rûmet bike. Min navê te ji wan mirovan re eşkere kir, ên ku te ji dinyayê dan min. Yên te bûn, te ew dan min û wan peyva te girt. Ew niha dizanin her tiştên ku te dane min ji te ne. Peyvên ku te dan min, min dan wan û wan jî ew qebûl kirin. Ew bi rastî dizanin ku ez ji te hatime û bawerî anîn ku te ez şandime. Ez ji bo wan dua dikim, ne ji bo dinyayê. Ez ji bo yên ku te dane min dua dikim. Çimkî ew ên te ne. Hemû yên ku yên min in, yên te ne. Yên te jî yên min in. Û ez bi wan bi rûmet bûme. Êdî ez ne li dinyayê me, lê ew li dinyayê ne. Niha ez têm ba te, ya Bavê Pîroz. Bi navê xwe yê ku te da min, wan biparêze da ku ew jî wek me bibin yek. Dema ku ez bi wan re bûm, bi navê te yê ku te dabû min, ez li wan bûm xweyî. Min ew parastin û tu kes ji wan winda nebû. Ji bilî kurê helakê da ku nivîsara pîroz bê cih. Lê niha ez têm ba te û hê ku ez li dinyayê me, ez van gotinan dibêjim ji bo ku şabûna min di dilê wan de temam bibe. Min peyva te gihand wan û dinyayê ji wan nefret kir. Çimkî çawa ku ez ne ji dinyayê me, ew jî ne ji dinyayê ne. Ez dua dikim ne ji bo ku tu wan ji dinyayê rakî, lê ji bo ku tu wan ji yê xerab biparêzî. Çawa ku ez ne ji dinyayê me, ew jî ne ji dinyayê ne. Wan bi rastiyê pîroz bike û veqetîne. Peyva te rastî ye. Wek ku te ez şandim dinyayê, min jî ew şandin dinyayê. Ez ji bo wan xwe dikim veqetandiyê pîroz, da ku ew jî bi rastiyê pîroz bibin û veqetin. Ez ne bi tenê ji bo wan, lê ji bo yên ku bi gotina wan baweriyê bi min tînin jî dua dikim. Da ku hemû bibin yek. Ya Bavo, çawa tu bi min re yî û ez bi te re me, bila ew jî bi me re bin, da ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Rûmeta ku te da min, min da wan, da ku ew bibin yek wek ku em yek in. Ez bi wan re, tu jî bi min re, da ku ew bigihîjin yekîtiyeke temam û dinya bizane ku te ez şandime û çawa ku tu ji min hez dikî, tu ji wan jî hez bikî. Ya bavo, ez dixwazim yên ku te dane min, li cihê ku ez lê me bi min re bin, da ku rûmeta ku te daye min bibînin. Çimkî te beriya damezrandina dinyayê ji min hez kir. Ya Bavê Dadperwer, dinya te nas nake, lê ez te nas dikim. Ev jî dizanin ku te ez şandime. Min navê te bi wan da zanîn û ez ê hê bidim zanîn da ku hezkirina te ya ji min bi wan re jî be û ez bi wan re bim.